Belê temaşevanên hêja, bernama me ku bajar û mirov îro li mêvanê Qertelanê ye. Qertelan ku gundekî nav pêşa newala, nav pêşa geliya li bin pêşa çiyayê Ertedaxê ye. Em ê niha gav bi gav ber bi ku gund herin li ser jiyanê, li ser xwezayê, li ser jiyana gunda ka çi rastî li wir. Belê li gundê Qertelanê ku gundekî ku xêliyeke şîn û bihareke xweş, bihareke ku hênik li ser dilê vî gundî hatiye. Li vî gundî da gelê ku gund gundekî tenê bi xweza xwe na, bi çîrok û bi meseleyê xwe jî, bi rûkeniya gelê xwe jî gundekî ku gelek gelek xweş e û pêşketiye. Niha ji bal min Mamê Evdullah heye em ê wî pirsin ji ka wê ku ser gundê xwe Ew gund ku gundê ku pêşa newala, pêşa ku geliya da hatiye mezinkirin. Em ê Mamê Evdila pirsin ka wê sewa gundê xwe ji me re çi bêje. Mamê Evdila merheba. Merheba ji te re. Çawan in baş in? Elhamdulillah ji te re Xuda te. Esra me kurta hinekî behsa gundê we kir ji tu vî gundî bûyî, tu vî gundî mezin bûyî, xortaniya te û bavtî û kalbûna te, zaroktiya te hemû ji vê rê bûne. Belê sê bavê me biradar. Tu hez dikî û serî da hêdî hêdî ku behsa xwe behsa gundê xwe bike. Kerem ke. Zemanekî ez zar bûm, malê me diçûne Extadaxê pişta çê de. Em derdikene zozana. Em dikene zozana temamê eva dera wisa warê me cî de diman heta dokuzincî ayî. Dokuzincî ayî wadê wadê gihê dihat palê me li Extadaxê zozana jor re dihan nevira giha û nan didirûtin lê ayla me hemû li zozana dima. Dima hetanî wî wextê bêmane heywan meywanê me hemû red dibû dikete piştî dokuzincî ayî de îca malê me em li zozana dadgeriyan dihane gund. Em dane gund, malê me îca wadê bêdere bûn, me nan didirût, wilatî ew dozer mozer filan bîçer mîçer tune bûn, me bi dasa didirût, me danî bi dewara jî bêmane me gêre dikir, kame hebû me girê da me gêre dikir, tîxê me diman, me îca bi şena bêmane milet bera dibû me dida bay germê xwe derdixist, wadê me derdixist red dikir, malê me îde aşê avê hebûn. Me ji nanê xwe dibine êş, me êş dihêra dihanî dihat. Me dihanî dihat. Ew wê salê me wisa derbas dikin heta heta sala dine paştir. Dîsa eynî mevsûmê me wisa bûn. Me ew derbas dikir. Yanê ne mezinê berê em bêjin me re salix didan ewa gundana Ewa sê bavê me êvî gundî de diçe. Berê xwedatî xweşa berê lezeta berê ez niha jî mezin im. Minî niha çi qapî jî heye. Xweş e. Hema ez niha jî 100 xwaziya xwe vî zemanê berê kî. Ne wisa berê we bi çin bi lasa dikir. Eh me bi lasa dikir. Ne wisa. Belê. Niha hingî bîçer derketiye direktor de li ber ku xebatê bi hêsay bûye barê we sivik bûye. Sivik bûye. Lê dilxweşiya we sar. Dilxweşiya me te. Ne wisa. Na wala. Bo me hinek behsa ku dilxweşiya berê dike. Wala dilxweşiya me te. Dilxweşiya berê wadê em zemankî mezinik camêrikî yaşî dihate gund de mêwanî misafirî de co evî merivî dirûnit serhat digotin çêrûn digotin. Çêrûn digotin temamî mezinê gund bera dibûn em zar bûn ha bîna wana ez jî wana re diçûm xwedayê min re deyne dikirin. De co em ê rûniştane evî camêrî wê basa çêrûnga bikira belku em bêjin Ji êvarê digot heta heta saet danzdeh şevê jî red nedibû û piştî got digot wele çêrûnga îro red nebû. Bêre îro em ê sibê biram heft roja dimane biram. Şevbêrikê we hebûn ne wisa? Şevbêrik hebûn lê me îro şevê şevbêrik xwe re şevê xwe ev dikirin. Roja din e paştir eynî di malê me kêleke hebûn dihane mala xalê min Elî min re navê wî ev ê digot paşa bû rehma Xwedê lê be. Îca basa ewan çêrûngê Serhatê berê ji bêmane Îranê Feyroz Rostemê zal dikirin tu zanî. Wî wextî cenga wan wisa çawa şer kirine wisa çawa ew kirine. Ji em dirûn heta dina hê niha jî ew qisa wana gelî cara di bîra min de ne. Ez dizanim mesela çi gotine, çi bûye, çi nebûye. Erê welle. Hêj bîra te de. He berî bîra min de. Erê welle. Ber bi ku mana wê, ber bi ku weta wê kûr bûn. Belê. Li xaş bûn, ber wê yekê hêj bîra te de ne. Erê. Tiştekî yanî jiyaneke zelal bû. Erê welle. Ber hingî ku ew jiyan hêj bîra te naçe. Me a niha jî bê mana me wir be. Niha jî ez ewan xweşiyê wî wextî ez dibînim ha televîzyonê zar zarin dêna xwendine qe bi car jî xweşa min naçe. Wele heya dêna xwe jî namîne. Em hinekî mane kunekî jiyanek hinekî wa paş da ma hinekî ku biborin hene cara ji ku qirêjayî ye. Zelalî tunî ne. Tu îro pê ereba diçî tu ciyekî. Hêsa ye tu nas. Lê berê tu yan peya diçû yan siyarê hespê bû. Em berê navê te bi xêr. Ezîz Veysel. Ezîz. Ezîz berê bira em peyatî karanî diçûne Wanê. Belê. Me bira em bêjin payîzê wadê temam ew dibû ser karaniyê me navê me hê bû rehma Xwedê ye çû emrê Xwedê. Digot îca teybira xwe bibînin em ê sibê hene Wanê em ê îca teybira karê zivistanê bibînin erê. Yê em bêjin du çap nanê wî hebû. Yan yê di debû Rûnê wî hebû. Yan em bi du heywanê hebûn. Me yê vera kira erebê me yê ga bûn. Me erebê xwe yê ga girê didan, du ga girê didan, kelmelê xwe me datinî ser. Hinek jî heywanê xwe bêmane gayê xwe bar dikin. Genim bar çûn em me bar dikin em diçûn. Vê wan çaxan me bar dikin em vê şevê diçûn heta sibê şefeqê re em diçûn me meydana Wanê datinî. Dema me dan ya bar me wî wextî îca me rebaz hebûn ew ê dihatin bêmane genim dikirîn. Makî ha bêmane zîxî bêmane çuwalê me dikir. Heke genim rind ba digo wele ewa genima kirike ez ê hinde fiyetê me heke ne rind ba digo wele no. Xwedê zane hema. Ha em ca kendê tekrar Me em dibana mecbûr me heke çapa nêmişa du pound sê pound da me dida yekê dida. Me îdara xwe dikir. Xwe datî pere wî wextî qîmetlî bû. Qîmetlî bû. Pere qîmetlî bû. Pere hindik bû lê hindik bû lê qîmeta wî hebû. Niha niha nine niha tu milyarkî dibî qezayê Xwedê zane tu qeder çekîn tu dina Xwedê perê te re tu kuro wele min ne tişkî jî. Yani bereket rabiye me nizane Xwedê. Tametê zê berê. Wellahî çerçî li Artemêrta diha nevira derê mala xalê min Elî. Îca dayika min rehma Xwedê lê be zaf baş bû. Danî diha ew sêvê bêmane zivistanî wiha dikirî danî dikire dîzika tijî ser genim dikir. Tirş bûn. Heta zivistanê eger nexweşik heba. Eger yanê em zarvana dida me digot a ev ê bihere digot bide wî nexweşî. Wellahî nav gund digeriyan wî wextî tune bû. Digot ca herin ka mala filan kesê kanê ca henarik tune herin ka tişt em herin filan kes nexweş em herin ser nexweş. Ew so. Bi henarekî. Erê welleh. Ah, bi henarekî digot em herin ser nexweş. Kuro niha her tişt dinyayê de çi bêje heye zivistanê heye. Havînê heye, payîzê heye, çi bêje her tişt heye lê welleh bira hizûr tune. Yanî xweşî lezet tune ye meriv nizane. Mamê Elî Ebdullah te bo jiyanê, te bo gund, te hingê em birine ku sed sal berî niha jî. Belê. Em bo vê yekê û taybet spasdar in. Te tiştê gela xwe ji bo me parve kir. Em bo mêvandariya te jî, bo malûmatiya te jî spasdar in. Ser çavê min. Destê me destê te gele sax be. Birayê min teşekkür ê dikim. Zaf teşekkür. Li gundê we ber ku xwezaya xwe jî ber bi ku jiyana xwe ne ku taybet jî. Li xortaniya vêrê jî xortaniyeke ku taybet e. Tu pêşî hinekî behsa ji ber bi ku erdnîgarî, ber bi ku nasiyê hinekî behsa gundê xwe bike. Çiqayê ku dûrê bajêr e, girêdayê kê derê ye, hinekî bi kurtayê behsa wê bike. Kerem bike. Rastî gundê Qertelanê û dîrokê de heta niha gundekî qedîmî ye. Yanê gundekî girêdayê çanda xwe ye û 13 kîlometre dûrê navça Qelqeliyê ye û 60 kîlometre jî dûrî bajarê Vanê ye. Yanê gundê Qertelanê bi rastî û aliyê welatparêziya xwe de, aliyê gelê xwe, aliyê doza xwe de her tim girêdayê doza xwe bûye. Gundê Qertelanê îro ez bawer im nêzîkî 120 malê ye. Yanî 120 xanê avayî heye vî gundî. Lê belê 150 avayî, 150 malê me jî koçber bûye ber bi Tirkiyê çûye, ber bajarê Îstenbul, Enqere cida cida tevî bajara. Çend kes heye bi hinekî texmînî bikin? Gund de anha hezar kes heye. Hezar kes. Belê. Anha vî gundê me de hezar kes dirûnê, piçûk mezin hezar kes dirûnê. Te ji serî de hinekî ku behsayê kir ku jiyanê de ji ku tişta ku taybet, tişta ku hingî ku girîng berxwedanî ye û kesê ku girêdaye xwe ser jiyana xwe, ser çanda xwe, ser doza xwe ye. Li xortaniya gundê we jî xortaniyeke ku gelek ku pêşketî ye, yekîtiya wan, biratiya wan, hevaltiya wan û pêşketîna wan, xwendinê wan li xortê vî gundî, hingî tu ji xortekî vî gundî, tu ji vî gundî mezin bûyî, di vî gundî hatî dayîkbûn. Xortê vî gundî li ça digihîje? Ser jiyanê, ser bi ku alî? Yanî xortaniya gundê me rastî hinekî zor e. Çimku dewlet ev ê bi zanetî aliyê aborî de wira bi pergalî wira fabrîqe tune, wira ciyê kar tune. Rast e her kes îro aniha wira ciyê xebat, kar, xebatê heba belkî hûn niha nav gundê me bigeriyana we bi seda jortir xort bidîtana. Xortê gundê me rastî û dema piçûktayê zaten me anê ziman kar xebat dema tune be ew bi rêncberê ber heywan kesekî diçe xwendinê jî xwendin jî xortê gundê me re zor e. Niha meriv bi zimanê xwe bi zimanê dayikê dema xwendina xwe neke serkeftina vê jî çênabe. Xortê me genelde diçin dibistanê tirkî dixwînin û vêna de jî par re dimînin zaten. Piştî astekî careke dinê dizivirin tên. Ev zivirandin li vir nikarin cî bigirin, mecbûr dimînin. Di car dinê berê xwe didin koçberiyê diçin înşaata dixebitin. Lê dîsa jî her kes baş dizane kî xortê Qertelanê jî bîna tevî xortê Kurdistanê Aliyê mala xwe, aliyê kar xebatê xwe, aliyê xwayî derketina hevserî zarokê xwe de ti kêmasiyê nakin. Yanî karê vana çiqa zor dibin bila zor bin jî dîsa derbasiya xwe zaw baş dikin. Ez dikarim aliyê xortaniyê de hew bêjim. Yanî em jî hez dikin welatekî azad de xortaniya xwe me bikira, me bi zimanê xwe bixanda, me bi zimanê xwe tevî xaşiyê xwe, tevê nexaşiyê xwe û îro em anha vî gundê dirûnên rastî tirsek dilê gel de heye. Çimku welatê me ro wextê azad nebe tu tê de xort bijî, kal bijî zav zêde ne girîng e. Îro a hûn dibînin cikî bîna Qertelanê çiyayê vê heyên, zozanê vêna heyê lê eynî bînanî çend sala berî niha Bi dilekî rehet tu nikarî herî lê bigerî, tu nikarî herî na pez, tu nikarî herî pincar, tu nikarî çimku her astê de tu dêna xwedê balefirokê dewletê dirabin digerin ev jî dilê gel de bi rastî xofeke giran e. Her astê de bal gelê xwe ye, pişt doza xwe ye, jiyana xwe ber bi jiyaneke azad pêk dîne. Em bawer im ev ê jî em ê serkevin demke kurt e azad bin. Belê. Ti tiştê gele xweş ku parve kirin ez bawer im ku ew xortaniya gund jî ev ê ev ê banga te ev ê ku tiştê te xweş te bo ser jiyanê bo dozê ku parve kir li guh bidin li nav dilê xwe de ev ê xweyî kin û ew ê birijîne ser jiyana xwe de. Li axaftina te tiştê ku parvekirina te taybet spasdar in gelek sax bin. He jî bana we bana zehmeta we dîtê hatê vera he bi kurtayî vê dema aniha bandorke gelî giran ser gelê Kurd heyî temamî ekranê vana hatin tarîkirin, dengê vana nayê bihîstandinê we hatê guhdariya me kirê gundê me kişandê bana we û bana televizyona we ez sipariyê dikim. Bal min mamê Ezîz û hevsera wî Xaleta Entîqe li vê derê ye. Em ê ji ha wan pirsin ka wê bo me çi bêjin ser jiyana xwe. Mamê Ezîz merheba. Merheba. Xaleta Entîqe merheba. Çawan in baş in? Tu jî baş î. Gelek sax be, spas dikim. Sax be. Hûn bi xêr hatine birayê min. Xêrdar bin. Sax be, spas dikim xaleta. Gelî baş hatine. Hûn seba gundê xwe bextewar in. Belê, elhemdulillah baş e. Zozanên we, Zozanên me hene. Ew xweza we, ew tiştê we, ew gundê we xweş, gundê we rengînî, gundê we dilgerm. Hûn ê ez pêşiyê ku dorê deme xaleta entîqe hingî ku jiyanê de li bal me jin pêşî ye. Pêşî ye. Hema hebe niha jî bile pêşî. Bila xaleta entîqe li pêşî de ji me re va xalet tu gundê xwe ça dibînî? Tê ser gundê xwe çima dibêjî? Gund ser gundê min re tune ne. Belê. Wextê gundê me hebû qet tu kes tu derî tune bû. Çok şükür. Tu qîza vê gundî yan tu bûk hatiyayî? Ez qîza Reşanê me, qîza axaya Reşanê me, min vî derî mêr kirî. He. Tu yanî bûktanî hatî vê? Belê ez bûktanî hatim vir. Belê. Ma ez ti sax gundê xwe çi bêjî? Welle elhamdulillah gundê me gundkî rind e, gundkî tifaq e, şeref e. He. Zozanê me jî berê hebû, me pez xweyî dikir, me heywan xweda dikir. Niha elhamdulillah zarê me hemû jî xandan e, çon e. Ez pîreka xwe mane, cana têne ba me, bêhna me fire dibe. Efendim em xwe re dirûnê, qise dikin. Sibheta me rind e, rind derbas dibe. Êdî baş e. Hingî wekî ku em ji kuçê derbas bûn, me silav da we û em rastî ku rûkeniya we hatin, dilgermiya we hatin. Ewa gelek xweş e me hat. Bi wê kêfxweşiyê me got em ji werin Hine jî ji we re xeber din ser jiyana we taybet, ser heyata we xwe. Hûn ji wanê hetan kî bira ser çavê min re hatine ser çavê min. Hema hûn hemû bi tûnî kurda hev sulhanê de min taş bin. Ser çava xêr û silamet gele sax bin. Xalet ez ewilê ji evê te bipirsim hingî ku jiyana te mamê Ezîz ser ku evînê ser ku eşqê hevdîtina we ça bû ji dawata we ça bû hema ku serî de heyêdî dî dest pê bike. Wele serî de Mesele bavê min mezinê gund bû. Belê. Hema tu bêje sed li wî dawa min kir. Aha. Sed helî dawa min kir. Rojekî diya min gote min de got tu mêr dikî mêr ke got tu mêr nakî. Got nivînê me hemû beningê dawetê qetiya. Min got dayê vê carê kê were ez ê bikim. Aha. Ewa hat me ewa kir. Yê bextewar mamê Ezîz. Belê bextewar jî ew e. Aferin. Mamê Ezîz tu çi bêjî ser ku? Ew pirs eynê ji bo te. Eyn eynê ewan narin dibêje em herdik gerçî em her jî genc bûn. Em hemû ez zengîn bûm. Malê min jî hebû ez zengîn bûm. Me hez ji xwe dikirin. Îca birayê min wêlan ku bizewice em çend ca xwedê qeder nekiribû. Yekî bacananê ma digot wele yeke baş reşanê heye bişta wî çiyayî ye. Em çûne vê derê xwedê em çûne vê derê vê şevê em li wê man. Me qelen jî gelî da. Me dermancekî jî da. Em ê navra ser nextê we qelendê we jî. Me gelî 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 qelen. Te çiqa qelen da? De perê niha hema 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 tu bêje 50 milyarê niha zêde me da. Êş tu bo xaletan tu tu 50 trilyonê jî bidîn kêm. No. Xelkê hingî nedigot nan bixwe. Gelî zêde jî me standin. Gelî perê zêde jî me me qelen da. Got wele hindike bû hindike tu jî bide. Wele em wana heyî me hindike tu jî da. Eslam niha qelen hingî berê ji ku na ji gelê me de ew tişt heye hingî ku divên hingî ji ku edetê me û ji nextê nêza çi tiştekî şaşî ye qelen. Şaşî ye. Lê ku wekî ku malbata zava hinekî alîkariyê ku bide malbata bûktaniyê ya bûkê. Belkî ku hanê xelatek bal xwe da çi derstî derket. Na Xwedê heke mal bat ya bike Yani we ku isa be tiştekî baş e lê ku hinekî ku bi kevne rikê hev ew ê din xelata hev zêde kin derman ja û pere ew tiştek nexweş. Ez ava xanima xwe em berê mala me ortê bû. Derbanekî me çêkirin û odeke me ke piçûk hebû. Hat harê nê ku wele ezî got mexara koşke hat çêkira çawa min got wele em nikarin çêkin. Ke Xwedê bixetî nebî çêkin. Birakê xwe re bêje sala paşê bû cînarê me kene şer herda. Got sûn xwe got ez ê mala xwe bar kim herim. Evî got em got here xanima min got em got here di hev cînara bîne got here bikire. Got got zaf buha ye ez nikarim bikirim. Got wele em here bikirim. Ez çûm me got apê Husnî. Navbera te xala te ji evîn heye. Belê xweş. Tê herê. Belê me hingê hejê dikir. Çima hez nakin ha? Na. Na qola ye. Îca em çûm gotê min got me di cînar anîn. Em çûm me got bide me ewilî neçe tu çî bide me. Got wele xelkê ku sê na heftê panos heftê hezar dane min neda heftê heftê 7000 7000 dane min neda. Min got Xwedê ez ê hema ser hezarî bi min de. Got sed hezarî te dî min ez ê deha bidim xatirê te ku nehbêtî bide. Xwedê sed kavirê me hebû min da hê nedexist. Hêj denet hêlê nekir. Hê nedexist sed kavir min da nedexist. Çend behîn dî hebû me da wela paşê me stan xêlî em hat kirin. Îca ewa jî paşmertî zar hat çêkirine. Îca niha ez ev cuda be min hene dere ho. Ji dilê te de het tu xaleta me cuda be. Ez ez zar em ev cuda. Tu zar. Ez zar. Xalet hûn her di malê tenê dimînin. Ne niha mesela piçûkê we zarê we hemû ji dev re ne hûn her tenê vêrin. Navbera te mamê min çan e? Berê mamê te min gelek hejî dikirin. Min kinceke ya qirêj Ev yek û yek ew jî got. Min kinceke ya qirêj derda dibe ser hetankî dihat. Hema hat mesele Qelb bîna ma reştirmîş kir bînanî min nederket. Ay ji na di zêrayê diya hejî nak. Ja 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 yekî gundiyê me hebû yekî mezin bû yekî gencikî bîna we çû bi gotê kuro got ka te qe gundî hemû xort hej qîzka tu qe hej kê dikî got xwedê ez hej hezbê dike kes hej min nake. Ew hez min nake ez hez wê dikim. Na na tu hêj hez bikî. Ez hez. Na ew bi dilê xwe ye. Ew hez te bike neke tişt nabe. Tu hez bikî. Ew nirxeke ha. Na wela hez dikim. Nirxe yanî roja mala te ew e, tava mala te ew e. Belê ez. Ew nebe niha jî belkî ez birçî bimînim. Tê tarîtiyê de xwe bikî. Tê nav tariyê de bimînî. Xwedê diha jî qîza min wir e. Ez lê ne naxwazim ez tê vê dixwazim nan dixwim. Yanî ne ji ku xebatê. Ne ji xebatê. Dilê te wê dixwaze. Yanî destê wê wekî lê dikeve, keda wê, tema wê. Çawa hebe dikişîne. Bang gazingê te hingê ser ku zarê te, ser neviyê te tu hez dikî zarê xwe re çi bêjî, li eqreba malbatê xwe re, gundiyê xwe re tu hez dikî çi bêjî? Wele hemû jî baş in. Hema bira Xwedê canê we wana sax ke, dinyayê de besî min e. Hema hebûna we wana besî min e. Eşîra me ez eslê xwe Cemaldînî me. Eşîra min mezin e, giran e. Yanê serê bi tûnî dinyayê eşîran e. Ez hemûka jî razî me, selamê min hemûka re jî heye. Malmêra min ji xwe ser re tune ye. Ew hêla ser wana re ne. Gundê min ji xwe wextê gundê me hebû gund bû. Wele 25 berpes gundê me de diderket hêla tu kes tu derê tune bû. Çok şükür hema niha jî hêla bi ser berê re ne. Ez hemûka jî silavê min we wana hemûka re jî hene. Mamê Ezîz, tê dawiyê de tu ji me re çi bêjî? Wele hema ez dibêjim hûn li vê etebra ser xêr hatine. Gelê hûn bi xêrê de bimînin. Elhemdulillah em hemû jî baş in. Sadece em dixwazin înşallah serketinê em ser bikevin, barişik çêbibe. Gaya me ev e însan neyê kuştinê, neyê girtinê. Gaya me ev e xaşî hebe, însanetî hebe. Înşallah sona me bê bi xêr be. Hêvî baweriyê me ji gelek ku ser wê bin, em ji xwiyê ku baweriya xwe derkevin, xwiyê wan hêviya derkevin ku em bawer in ku em ê serkevin jî. Û bi dilekî xweş hingî ku ev gel çiqa ku bindest be jî haka ku xwiyê ku berxwedaneke ku mezin e jî. Hetanî îro roja îro jî ev gel bi berxwedaniya xwe heye. Yanî ne ku ku mirov bi laşê xwe jî, bi rihê xwe, bi canê xwe jî hin cara diweste. Li bêhna xwe de carek radibe ser piya, şûrê xwe dide destê xwe, bi siwariya xwe, bi hespê xwe careke ku tev cengê dibe. Yanî jiyana me de hene cara ku belkî ku em biwestin, belkî bêhna xwe wedin, belkî ew ê dî bo çi çunke ew laşê me, ew jiyana me bi êşê ku bi janê hate meyandin. Ber wê yekê hingî ev gel zêde zêde tê westandin. Zêde zêde. Yanî ez de behsa ku kuştinê, behsa ku êşê jene bi jiyana xwe zêde zêde bi mirinê hatiye westandin. Bi êşê hatiye westandin. Her tiştê ku îda ew ma yanî zêde ku hestiye. Înşallah barê çê çêbe domana Xwedê hemû ji hij hev bikin. Em ji bo mêvandariya we, bo malevantiya we spasdar in. Gelek sabit. Em ê demek şûna rojekî din ê rojek. Xalata Zayde. Em îro bûne mêvanê te. Em bi mêvandariyê spasdar in, gelek sax bin. Ser çava bin. Û ser sera werin. Xwedê ji te razî be gelek sax be. Xalata Zayde hingî Bêguman ku gundiya got, got xaleta Zahîde evî karî û zemanê berê zêde zêde pê zanet. Got hingî bo me xaleta Zahîde sembolek e. Be ji got em ji te pirsin hingî gundê we jî xuyê zozanê gele xweş in. Belê wele xweş in. Heyata we zozana û bêrîvantî pez dotina we kerem kir. Belê wele pez jî çêlek jî me didotin me pez dikire bermak. Çû di çêrand em caka me danî dihate malê. Ya me penîr dawêtê. Ê wele ew wekî ne. Em çûne pincarê. Gund diçûne bêrî Belê wele belê belê. Hetanî çend meh wa pezê xwe didot? Heta sê meha zêde didoşin. Sê meh hûn zozana bûn. Belê belê. Esas yanî em neçûne zozana hema gunda bûn. Gunda hatin. Belê gunda zozan hebû lê wele em neçûne. Belê. Yanî tu ji bêrîvanekî û pez dotiniya te jî divê meşhûr e. Erê wele bira ku me pe me bi xwe pez didotî, penî jî dawêtê, çêlek jî didotin. Me dikarî demîr û nikarin. Belê. Te behsa pincarê jî kir. Hinek behsa wê ew ê bike. Mesela wekî ku nediçûne pincarê we çi dikir? We ew xeber ji hev re dişand, ne wisa jinê me hela û hev berav dibûn. We biryara dixiste yek, rojeke xweş hûn çûn. Behsa wan roja bike. Em diçûn bi xweşî diçûn, wele hespistanê jî dihatin, em diçûn me pincarê xwe jî diçinî, me pincar danî dihat. Ew ew pincar me carke danî dihate hasilatê, dixiste reh, dixiste penîr. Lê wele bira me wisa dikir yanê zozana em wane çiya na ew ya me tune bû. Me mal de pez didot. Belê. We pincarê kêjan pincar danî? Me heriz danî, me mendê danî, me spî pincar danî, me çi pêj her tişt me danî. Erê wele. Çiyayê we ber bi ku pincara çiyakî dewlemend e. Belê belê. Çiyayê bereketek e. Belê wele hêliz heye, mendê heye. Hilkişok heye, çi bêjî pincarê yê derê heye me di ûn dihat. Me dixiste reh, çal dikir, yê difirot, yê dixwarin. Erê wele. Xalada Zayde tê ser gundê xwe çi bêjî? Ser Qertelanê tê çi bêjî? Tu Qertelanê ça dibînî? Qertelan bo te çi ye? Ê wele Qertelan me baş dîtiye. Dema xwe re xweş derbas kiriye. Me jarî jî dîtiye, me xweşî jî dîtiye. Me derbas kirî de. Ê di baş e xaletê. Belê. Daxwaziyê te bo me hene? Nebê. Hûn tiştek ji me dixwazin, em ji xwe êdî de xatirê xwe te dixwazin. Ez xwe qurbana we kim. Xwedê ji xwe re we li hev bîne, Xwedê ser xêrê binivîse. Min ha berê xwe dane Kekê Nevzet ka Kekê Nevzetê ji ku qertela anaxwina rengîn ji me re çi bêje. Kekê Nevzet merheba. Merheba. Em ewlî spasdar in ji ku mêvandariya te. Gelek spas, spas xweş. Malê ava gelek sax bin. Tê bo qertelanê çi bêjî? Xwedê ez bo Qertelanê çi bêjînim? Qertelan gundekî kevnar e. Yanî diroka wî zêde zêde dûr e. Qertelan yanî gundekî xweş e, gundekî welatparêz e. Em bi stara çi bêjim derbasê Qertelanê ça ser çê dibe? Genelde ser heyvan, cilixê ser işte ser pez û devar, işte ser wî derbas dibe. Ser çandinê, ser yani çandin, genim reş. Genim e. Reş reşkina genim, işte rakir çandina genim, danina genim, kay, guha bona heyvên falan. Genelde yani teybet derbasê Qertelanê ser wî çê dibe. Piştîngî jî tevayiya civanê Qertelanê çunkî karê karî ki wisa tune ke mesela bêjî di Qertelan yan jî di Wanê de yan jî di Navçeyê de kar bikin temamî derbas bi wetiyê dibin ber Îstanbul işte İzmir metropolê Tirka diçin. Ez ça bêjim yanî. Peki Nevzat hinekî jî ber ku nasiyê jî yanî qertelan ku pêşa çiya de nav newala nav geliya de ne. Belê. Em hinekî wan gelî, newal û çiya û zozan bi navê wan jî bi nas bikin besa wan jî ji me re bikin. Belê rast. Ez çi te re bêjim mesela qertelan ketiye cîvê ça ketiye nava dibêje meskenê heft gunda devdorê vê heft gund hene piştî hingê di ser qertelan rê çayê extadax em dibêjin çayê enî herî mezin di pişta wê de zozanê wê hene jêrtir em aliyê mesela Mele Hesen Keyîş gund heye çem dibêjin çem walî piştî me aliyê kelexiraba kevn nar kelekî kevn heye kelexiraba kevn em dibêjin Yalî navbera me ev dîbeliyê dibêjin red, mevkê redê yalî zozan e, av yalî demirçî ye. Yanî qertelan cihê ku sade ye di bin de çem, ser de çiyayê Yextedaxê. Pişta çiyayê Yextedaxê zozanê wî tabî ki ger meriv herif bibîne û gelî çiyayê xweş e, zozanê xweş e. Bezê me heywanê me anha mesela zozanê Yextedaxê ye. Hûn ber ku xwezayê jî bextewar in. Belê, belê. Gelek Xweza gundê bextewar we in çi ne? çunkî Yanî ku her der ku şînayê ye ew êdî. Gelek xweş e şînayê wê helal e bi me jî bi taybet biharê wê qertelanê gelek xweş in. Ji ber şînayê wê ji ber cihê wê zivistana qertelanê jî gelek xweş e. Çimkî jî ketiye navberê çiya de kor e. Zêde serma wê jî ne erê ber bi tavê jî tav jî germaya rojê jî de. Ji ber wê jî cihekî xweş e Qertela. Ez karim wan bêjim çi min dîtiye yanî. Te tiştê hinekî ewî dî bo nasiyêt tekî tiştêkî giştî bo me parove kir ser bi ku nasiya gund ser bi ku derdora gund. Em serî de hinekî jî behs kir ez niha carek jî dînime ziman. Bo malovantiya te, bo mêvandariya te, dilgermiya te em taybet spasdar in. Gelek spas dikim jî ji we re û ji bona hatina we vê eva we em jî pir kêfxweş in. Li Qertelanê kuçê wê, li malê wê, li deşt û newalê wê, em li her derê wekî ku gav bi gav li geriyan, em rastî jiyaneke cida, rastî rûkenî, hin caran jî em rastî ku êş û jiyanekî jî hatin. Hetanî bernameke din xwe baş binêrin dema bime xweş.